Em ê zêdetir li ser vê pirsê rabiwestin bi mêvandariya Doktor Bêkes Birîfkanî. Rêveberê Şûnwar û Kelepûrê Parêzgeha Duhokê li gel me ye. Doktor dem baş û spas bo amadebûna we. Jêrxan û cihên başên geştyarî, şûnwariya geştûguzarî me hene li Herêma Kurdistanê. Ya ku pêwîst e weke wezîr got kar li ser were kirin û di qonaxên destpêkî de ne. Hûn çi dikin, çawa tê pêşxistin ev bi hev re girêdana geştûguzar û şûnwariyê? Pêşekî silav li we bin û silavin bînerên Kurdistan 24 bin. Bi rastî taban Herêma Kurdistanê bi şêweyekî giştî her wekî te amaje pê kirî zêdetirî 6000 cihê şînwarî hene. Jimareyek ku zor ya li van cihê şînwarî dikevine sinorê parêzgeha Duhokê ku zêdetirî 2200 cihê şînwarî yê heta ku nûka hatine tomarkirin. Serarayê vê çendê jimareyeka geleka zortir jî heye ku Heta nûke nehatine tomarkirin ji ber ev jimareya zor dikevîte ser sinoran. Teban me wek Rêveberiya Şûnwar û Kelepûrên Parêzgeha Duhokê bi piştevaniya Hikûmeta Herêma Kurdistanê hemî pêkol kirîne ku em sûd li van cihê şûnwarî werbigirîn ne bi tenê bi mebestên helkolîn û velkolînê şûnwarî belku sûd lê bihê wan bihête wergirtin bo meremên geşt û guzarî jî. Ev parka te îşaret pê day ne bi tenê çar beşê serekî pêk têt belku pênc beşê serekî ne cerwan e jî te amaje pê nekir min diviya li vê re bo jî diyar bikem ku ew jî mezintirîn qenterke ye ya li cîhana şînwara de li serdemên kevn heta nû hatiye dirustkirin ku bi dirêjiya nêzîkê 300 mêtran dirêj e, 2,500,000 ber hatine kar înan her yekî ji wan ji 250 kîlo heta 500 kîlo hatine dirustkirin. Ew jî yek ji wan karê nawaze ye ku di vî projeyê de hatiye dirustkirin. Teb'an mebest li dirustkirina eva parka şînwarî ew bûye ku ji bilî ku wek geşt û guzar sûd lê bihête wergirtin heman dem jî de dahatek bi hikûmeta Herêma Kurdistanê û ev karê nû ke em hemî dikeyn mebesta me ya serekî pê ew e ku daxilî lîsta UNESCO bikeyn ku li ayinde karên mezintir bo vî cihê şênwarî bihêne kirin. Baş e, ev proje bi tewawî kengî bi dawî tê? Ev parke li xwegirtina pênc cihên geşt û cihên şûnwarî bi taybet bo rakêşana geştyaran yan jî bi awayekî dî bipirsim geştyar ji kengî ve dikarin serdana van cihan bikin? Teb'an ev cihê ku me kar li ser kirî wekî Xenes, wekî Parka Feydiyê eva ku beşekê serekiyê Parka Şînwariya Mezin e ku mezintirîn park e li ser astê Iraqê û yekem car e bi vî şêwazeyê tête dirustkirin. Nûke seredanker şên seredana van du cihê serekî bikin yê ku Xenes û herwesa Feydiyê jî û cerwana evê dî jî hemî şên seredan bikin lê hindek li wana me nûke amade kirîne ku geştyar bi dilekê xweştir yan ku bi sanahîtir wek ku rêk yan gihandin yan evê dî me amade kirîne ku seredana van ciha bikin. Teb'en mawê vê parkê wek ev plana me danayî di sala 2026 ê renge qonaxeka yekcar mezin li vê parkê bihête bi dumahîkîna lê karê şînwarî ne karekê bi sanahî ye, gelek ev cihê di şînwarî ku hezaran sal in sirûştî kar tê kirin li ser kiriye û gelek li wan ziyan gehiştînê mîna eva ku ev roke li Xenes me bi mawê du heyv û 15 rojan bi hevkarî digel tîmê Zankoya Udinê ya Îtalî bi piştevaniya Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi palpiştiya darî ya Hikûmeta Îtalya ku bi birê milyonek û 400,000 euroyan bo terxan kiribû. Hate sexbêrkirin û nûjenkirin û amadekirin bo geştyaran. Lê karê mezintir hêşta maye ew înşallah li bihara bêt em dê dest Di çarçoveya vî karê mezintir de Doktor Bêkes peykerek heye, peykerê gayê baldar di nava Xenisê de. Dibe ku hîna kesê çav pê neketibe di vî serdemî de, di bin avê de ye. Karek heye bo derxistina wî peykerî, bizanîn hema çawa ye jî giring e bo me. Me wek rêveberî ji mêj e yanî plan dane ku em kar wê çendê bikin, wî gawê baldar derbêxîne di nav avê de. Çunkî hezaran sal e keftiye di nav avê de kar têkirineka yekcar zor. Teb'en ew gawê baldar ev ê di nav avê de yê êkane ye şên bêjme te ser astê Iraqê bi vî şêwazî hatiye dirustkirin. Çunkî ne bes tenê gayekê baldar e wekû birîn şêwazê nexişkirî belku şên bijme te şêwazê 3D ye yan ku her rexêt wî ev gayê baldar hatiye dirustkirin. Sererayê vê çendê jî di ser van gayê baldar wênên. Paşa Senharîb her wisa xwedawend Aşûr jî ser hatiye duristkirin. Em nûke tu wê qonaxê dayîne ku plana me ew e digel endazyariyê şaraza hem li Herêma Kurdistanê û her wisa jî li ev tîmê Zanko Îdyanî ku kar pêk ve hevbeş em dikeyn çi plan dabinên heta ku em şeyin vî gaya baldar çunkî weznê wî gelekî zor e pitirî 375 tonnan e ev dikeftiye di nav avê de di qonaxa nûke de me li Herêma Kurdistanê çi ew amîre nîne em derbêxîn. Lê me hemî hewlên xwe dayîne û me peywendî bi gelek layanan kiriye, hindek amêr me peyda kirîne ku em şeyên ayînde vî gay derbêxîn. Nûke em di wê qonaxê dayîne ku salanin bihêt em avê li ser beşekê vî rîbarî qete'h bikin heta ku em bişên helkolîna li vî cihî bikin çunkî ew gayê baldar li cihê xwe çû di binê wî de wextî de gelek berên mezin hebîne. Wekî qaîdek bo dane em heta ku bişên li ayînde wî gayê baldar bi cihê xwe daneyne be. Gelek spas Doktor Bêkes Birîfkanî Rêveberê Şûnwar û Keleporê Parêzgeha Duhokê. Dem baş.